والله الحمد لله رب سوپاس العالمين. ji Xwedê re bihayê genim baş e hem ji Xwedayê alemê re. Berê $330 bû niha bûye 400 heta 410 loma hem ji Xwedayê alemê re yanî ji berê baştir e. Îşallah Xwedê hikûmetê serkeftî bike ji ber ku guhda gel hem ji Xwedayê alemê re. İnşallah ya bê baştir be biha ji berê baştir e. والله بالنسبة للتسعيرة كانت أول مرة جاي رح derbarê nirxê de cara yekem li dijî cotkaran nehekî bû. الحكومة Lê piştî bersivdana dewlet û hikûmetê nirxinekî hander bûye. Lê em ji hikûmetê daxwaz dikin ku di werzên bê de lêkolînekê baştir bike û nirx zêdetir bike. التسعيرة هاي. كانت القمح Bihayê genim $330 ji bo hev tonekê bû û derket 410 ev nexirab e. Em ji dewletê û cenabê Serok jî hêvî dikin ku giringiyê bidin çandiniyê li herêma Serê Kaniyê ji bo bilindkirina berhemê. Her wiha piştiriya cotkar û bindiyan bi semad û dermanan bikin da ku berhem gelekî zêde bibe.